Ez dê vê digel mêvanê xwe Serkan danûstandinê bikim ku Şêrwan Endamê Parlemanê Iraqê Ji Diyarbekir dem baş. Di 24 ê Tîrmeha 1923 de li bajarê Lozan yê Swîsreyê di navbera dewletên serketî û binketiyên şerê yekemîn yê cîhanê de Peymana Lozanê hate îmzekirin ku ew jê re dibêjin Peymana Aştiyê ya Lozanê. Lê belê ji aliyê Kurdan ve gelo peymaneke aştiyê bû yan ne ya aştiyê bû yan jî ya şer bû, helbet ji aliyê Kurdan ve di sedsaliya vê peymanê de ev mijar tê nirxandin. Hem ji aliyê akademîsyen, lêkolîner, nivîskar û rewşenbîrên Kurd û yên biyanî ve ev mesele tê nirxandin. Em jî dê vê mijarê îro li gel mamosteyê hêja û heman demê de nivîskar û lêkolîner ku civaknas Îsmaîl Beşikçî em ê biaxivin. Em ê bi tirkî her wiha em ê pirsê xwe jê bikin, ew jî dê bi zimanê tirkî dê bersiva me bide. Mamoste Îsmaîl Beşikçî wekî ku hûn dizanin hema bêje temenê xwe di lêkolînên ji li ser mesela Kurd û her wiha Komara Tirkiye û ku Kurd çawa bigihin mafê xwe ser vê yekê her wiha daye. Heşt cara ketiye zindanê û jê derketiye. 17 sala di girtîgehan de maye. Niha xwe xwedî gelek berhem in li ser mesela pirsa Kurd û her bi taybetî jî li ser mesela Lozanê. Mamosteyê birêz hûn bi xêr hatin. Mamoste, di vê pêvajoyê de di van rojan hem li derve hem li navxweyî Kurd li ser peymana Lozanê gelek gotûbêjan dikin. Li ser Lozanê nîqaşan dikin. Dema ku em ji aliyê Kurdan ve li vê peymanê dinêrin, wateya peymana Lozanê ji bo Kurdan çi ye? Jimarê pareyê ke hatiye li Herêmê Kurdistan. 24 ê Temûza 1923. Yek ji xala giring a Konferansa Lozanê pirsa Kurdistanê û pirsa Kurd bû. Li gorî qenaeta min, Xala herî giring a Konferansa Lozanê Kurdistan bû. Li gorî min. Ev di dîroka Kurdan de û dîroka Kurdistanê de xaleke herî girîng e. Mijareke herî girîng a Konferansa Lozanê Kurdistan bû lê belê Kurd nehatin temsîlkirin. Di vê konferansê de nûnerê Kurdan nebû, Kurd nehatin temsîlkirin û digel vê jî Serokê Şanda Tirkan Îsmet Înönü ji bo rê li vê yekê bigirit gelek hewl da. Da ku Kurd neyên temsîlkirin, wî got em nûnerê Kurdan e jî, yanî em weke Tirk nûnertiya Kurdan jî dikin. Mamoste li wir çi qewimî gelo? Ji ber ku dihate gotin ku dê Şerîf Paşa li ser navê Kurdan beşdar bibe. Lê gelo li wir çi qewimî? Belê ji bo ku nûnertiya Kurdan neyê kirin hewleke mezin hat dayîn. Lê belê ev girîng e. Çawa hatin heta Konferansa Lozanê? Divê em hinekî ser vê mijarê baxivin. Şerê Cîhana Yekemîn wêraniyeke mezin li gel xwe anî. Şerek wisa bû ku ne tenê li Rojhilata Navîn, li çar aliyê cîhanê wêranî li gel xwe anî û bandor li hemî derê kir. Serokên dewletan di salên 1914, 18 û Şerê Yekemîn ê Cîhanê de dest pê kirin ku behsa aşitiyê bikin, aşitiyê gotûbêj bikin. Wisa Nakokiyên di nav dewletan de bêyî ku bigihê asta şerî, gelo dikarin bên çareserkirin? Nakokiyên navbera dewletan de bêyî ku bigihê asta şer, em dikarin çawa çareser bikin? Yanî di nêva şer de dest pê kirin ku van mijaran gotûbêj bikin. Dawiya sala 1918 yanî dawiya Şerê Cîhanê yê Yekemîn piştî wê li Parîsê konferansek hat lidarxistin û ev mijar tê de hatin gotûbêjkirin. Di sala 1920 de dorê 25 dewletên serbixwe hebûn. Û nûnerên van 25 dewletan li konferansa Parîsê ev tişt gotûbêj kirin. Û Cemiyeta Miletan piştî van gotûbêjan hat pêkanîn. Cemiyeta Miletan piştî sala 1919 pê de dest bi kar kir. Dibe em vir vê jî bînin ziman weke hûrguliyekê. Di şerê yekemîn ê cîhanê de di Nîsana sala 1916 de di navbera Brîtanya û Fransa de peymaneke veşartî hat kirin. Navê vê peymanê Peymana Sykes-Picot bû ku veşartî bû. Di vê peymanê de em vê dibînin ku Kurdistan di navbera Brîtanya û Fransa de tê parvekirin. Yanî peymana 1916 a Sykes-Picot. Paşê Rûs jî beşdarî vê peymanê bûn, Rûsyaya wê demê û di sala 1917 de Troçkî ev peymana veşartî eşkere kir. Piştî vê eşkerekirinê em dibînin ku cografyaya Kurdistanê hatiye parvekirin, hatiye dabeşkirin. Divê li vir em vê jî bibêjin, ev peymana veşartî parvekirina Kurdistanê ya sêyemîn e, yanî cara sêyemîn e Kurdistan bi vê peymanê tê parvekirin. Heger di tarîxa netewekê de parvekirin, parçekirin tesîrekê bike, ev xwe zêdetir dike. Di şerê Çaldiranê ku di navbera Şah Îsmaîl û Yavuz Sultan Selîm de di sedsala şazdemîn de rû daye, em dibînin ku Kurdistan fi'len bûye du parçe. Û em dibînin sala 1639 de bi peymana Qesra Şirîn ev peyman li ser kaxezê hatiye nivîsandin. Yanî yekemîn dabeşkirin û parvekirina Kurdistanê ev e. Çarêka yekem a sedsala nozdemîn, şerên Rûs û Îranê, 1813, 1828, 1829, şerên Rûs û Îranê, di encama van şeran de em dibînin ku Kurdistana di bin kontrola Îranê de, taybetî.